Havîngeha Sîpey Take havîngeha li senterê bajêrê Akrêka rûjane sedan geştyar li nava herêmê Başûr û navarastê Iraqê rûlê dikin. Ev yeke jî qelebalixiyeka zûra geştyaran durust dibît û kebûye sedemê karkirina rêjeka zûra welatiyan li vê deverê. Ke li destpêka Doryana Sîpey ta nava havîngehê dûkan û cihên firûştina kelûpel û berhemên xumarî lê hene. Ev yeke jî bûye jêderê jiyana beşek li welatiyên vê gerekê. Rêveberê havîngeha Sîpey diyar kir ke hatina geştyaran bû havîngehê ne bi tenê bizava aborî bû havîngehê dirûst kiriye, belê bû bajêrê Akrê jî bi giştî. Ke çendîn genç li vê havîngehê kar dikin, her wiha bi dehan dûkandar mifadar dibin. Rostî ev sola rêjowan gelek û jûr e. Mana hemû jî dibînin kêmî ve 20 poz, 25 poz, 30 poz. Mana rûjit münasibe wek cejnoş digene heto 100 pozoş. û girîngî şewa wekî tebxû dîtî cenobê te hel mefreq û Sîpey heto digete hovîngeha Sîpey xelkekî zûr ê bi xwarekî tiştekî firûşît mufayê lê bînît. Ez ê li vê boriyê hemû mistefîdin vê hotno geş ewan ya geştyara bi hovîngeha Sîpey. Geştyar bi tenê çend demjimêrên kêm li Akrê dimînin. Ev yeke jî bûye cihê dilgiraniya welatiyan û daxwaz dikin. Li nava Akrê parkên mezin û bajêrên geştyarî û mûl û şarên yariyan bihêne dirist kirin. Bu maneva geştyaran li Akrê demekê zêdetir û mifayekê zêdetir li bizava aboriya geştyarî bihête welgirtin. Hîvîdarên hikûmeta herêmê kebûme xorkeko mezin dirist bikedin, melebeko dirist hebîtin, yorîgehek hebîtin, yorîgeh nav dabin. Piyama ewa ev geştyara bimîn tevel Akrê. Sebeb çiye namîn tevel geştyara? Du sebebê tenê kir sebeba me dîne telabek niye û me bajarekê xweş me niye ke ev siwaha bimîn teve. Heke ev tiştewa te kirin tebê otomatîkî de fanadik ve bineve xelkeke de fandaqê çêke de otelê çêketin de geşt û guzar otomatîkî ziyatır xelkek mifayê lê welgirî. Geşt û guzar li Herêma Kurdistanê li astekê baş daye û rêxistin û plandanan û xizmetkirina vê kertê dibîte jêderê jiyara çendîn welatiyên herêmê. Akrê jî xudan dehan cihên geştyarî ye, belê Sîpe ev rû serpişka hemû an e.